Slav li berxwedêrên taxa Şêx Mexsûd ra. Wekî hûn dizanin ev çend rojên dawî çi çete û çi jî dagirkerên li Kurdistanê hewl didin îrada gelê Kurd, gelê Kurdistanê têk bibin lê bi ser nakevin. Em bi hêvî ne ti carî dev ji hêviya xwe bernadin û bi gelê xwe bi netseweya xwe jî bawerin. Ji ber van çend rojên zor û zehmet helbet hewla dijmin ew e ku moralê me jî xirab bike û ji aliyê moral va dixwaze me têk bibe lê em ê têk neçin. Lê dîsa jî ji ber van rojan helbet em jî acizin û em dixwazin dengê xwe bilind bikin û em ê her bilind bikin li hemî qadan. Ez zêde nikarim van rojan bixwînim pişekî zêde ser medyayê û wekî dinê hewl didim li ser van meseleyan bisekinim. Ji ber wê ez nikarim ti tiştekî van rojan da pêşniyar bikim an jî nîşanî we bidim li ser bisekinim behs bikim. Lê dîsa jî ji roja ku berxwedana dengê berxwedana taxa Şêx Mexsûd bilind bû li hemî Kurdistan û cîhanê berxwedana gela dimdimê hat bîra min. Ez xwazim hûn jî bînin bîra xwe. Ji vir û 300-400 sal berê li gela dimdimê gelê Kurd dîsa berxwedaneke pir mezin nîşan da û di wê berxwedanê de helbet bi ser ket. Çawa bi ser ket îro hêjî di folklora me da, dîroka me da, hafizeya me da, heta helbest û heta çîrok û çîrokbêjiya me da di dîwanên dengbêjiya da her û her berxwedana gela dimdimê tê gotin. Tenê hêviyeke min heye ku em heman şaşiyan xetayan nekin û di van rojên zor û zehmet da bi yekdengî em bikaribin li ber xwe bidin û bi ser kevin. Lê dîsa di vê navberê da ez dikarim berhemekê pêşniyar bikim ku hûn bixwînin di van çend rojên ku wiha zor û zehmet derbas dibin dîsa jî dibêj bo xwendinê demê veqetînin. Romana Ereb Şemo bi navê Dimdim ji weşanxaneya lîsê çap bûye. Ereb Şemo ew kesê ku yekem nûserê romana Kurdî ye jî navê şivanê Kurmanca û di vê dimdimê da wekî di mi got behs dike yani di hafizeya netewî da çawa em behsa dimdimê dikin wê berxwedanê. Di vir da jî bi rengekê romanê hewl daye behsa berxwedana dimdimê bike. Hûn bibînin ku yani tesîra gela dimdimê ew berxwedana li wir çawa ser milletê me çêbûye. Heman tiş îro li taxa Şêx Mexsûd jî pêk tê û dîrok vê dinivîsîne. Dê em ê her û her behsa berxwedana taxa Şêx Mexsûd jî bikin. Dilê me her bi Rojavayê Kurdistanê bi taxa Şêx Mexsûd ra bi eşrefiyê ra ye. Rêz û silav.